Mazota hur buhayî, sara embêra jî hebkî buha derketî, yanî her saetekê giya dolarekê teqrîben di mehê de. Li vê dekê hebkî yanî mişkile bi me derketin, xwediyê mehela gotin giran in ser me, hinek hene mehelatê wan biçûk in. Me jî mehelat yanî wê çaxê me me got em ezil bikin ji xedemî giş wê bibin wek hev mehelat. Hinek mehelatê biçûk in, rasmalê wan ne gelekî mezin e, dibêje bi mer nawife, ev mişkile bi mer derketiye. Kemiyek gelkî mezin bû. Li vê dekê nemaja têra ê menî wek got dibêje menzilî, kehreba menzilî a xedemî kir. Gotin ê ticarî em ji wan qut bikin ji bo ke ev mazota tê, zaten mazot ne ji ticarî re tê, mazot ji xedemî re tê. Yanî mazota med'ûm e, mazota wek got dibêje bi sed wereqî ye. Ev ji bo rêberiyê yanî ev biryar derxistî em ev mazot her ji kehreba xedemî tenê re ji malbata tenê re yanî bibin alîkar malbata re wek em bêr yanî dihat ser 13 hezara bi mazota a xedemî wexta bibe mazota hur yanî ew buhay heqê mazota hur 5500 litra wê li ser wan hebkî giran dibû xwediyê mehella. Piştre biryar hate guhertin ji 16 saeta bû 10 saeta. Ew biryar ji aliyê xwediyê jenetora derket yan ji aliyê we de? Ji raya me wê çaxê civîn çêkir bi meclisa me yê bajar jî me got yanî wek mehelata em min erin wê çaxê me xwediyê mehelata ê ticarî giş civîn kir û xwediyê jenetora ê didin mehelatê ticarî me wan civîn kir me got yanî 16 saet ne gelkî gerek e ji mehelata re em bikin 10 saet. Saetê bi dolarekî yanî 10 saet wê yanî 10 dolar be. Hîna me biryar dernexistî yanî hîna me bi kar naniye biryara.